Merheba ji we re, sohbeta me ya îro helbesta Melayê Cizîrî ya Min dî seher şahê me cer lebsê diber mexmûr bûye. Hêvîdar im şîroveya min bi dilê we be û hûn jê îstîfade bikin. Her wiha ricaya min jî ev e ku hûn vê vîdeoya min Parve bikin da bêhtir xelkên me lê temaşe bikin û jê îstîfade bikin. Min dîsa her şahê me cer lepsê di ber mexmûr bû. Ew dêmzerî sur muşterî ya reb perî ya hûr bû. Min dî seher, wextê seherê dema tecelliyan e, demeke gelek qedr e. Lewma xwe Teala di Quranê de dibêje, Wel mustagfirîne bil eshar. Şahê Mecer ew dilbera ku setweta xwe de wek şahê Macaristanê. Lebsê di ber, ew kincên di ber de, ew kirasê ber de mexmûr bû. Yan xemrî bû yan jî ji ber ku wek serxweşa direqisî ber de. Ew dêmzerî sur muşterî yanî cazibiyeta wê wek stêra Jupîterê bû. Ya re perî yan hûrî bû. Min sipêdeya ku ew dema tecelliyan e, ew dilbera ku di sedwet û heşmeta xwe de wek melika Macaristanê bû, dît. Cilê wê jî xemrî bû yan jî cilê wê wek mirovên mest û serxweş dihejiya. Êdî nizanim ew dilbera dêmzerî ya cazîbeya wê wek stêra muşterî periyek ji asîmanan bû yan jî hûrek bû. Ya Reb ev çi dilber e hûrû. Hûrî weş e, şêrîn meş e, kogul reş e, xal hebeş e. Xalên diqer, miska teter, nazik beşer, kafûr bû. Hûrî weş e, weş wek yanî wek hûrîyo bû. Şîrîn meş e, yanî meşa wê, rêveçûna wê şîrîn bû. Kogul yanî kehkula serê wê, gulîyo wê reş e. Xal ew nîşana wê hebeş e, wek hebeşa reş e. Xalên diqer ew nîşana were qer, qer yanî reşê tarî. Miska teter. Ya Teteristanê nazik beşer kafûr bû. Ew dilbera ku min spêdê dîtî wek hûriyan e, rêveçûna wê şêrîn e, kehkûla wê ya li ser eliya wê reş e, nîşana li ser rûyê wê ewqas reş e tu dibêjî qey hebeş e. Xalên li ser rûyê wê Yê qer wek miska Teteristanê bû, bêhnxweş bû, çermê wê yê nazik wek kofûrê spî bû. Nazik latîf, gerden zarîf, lebsê şerîf kibxew qedîf. Min dî bi xob, min dî bi wext, ew nêkî bext, îro li text fexfûr bû. Wê dilbera nazik û latîf, gerdena wê zarîf, ew cilên ku li xwe kiribû kibxew qedî bû ku ewana kincên qedr û giranbiha ne. Min ew dilber di demeke minasib de ku haya reqîbî jê neyî dît ku xwedî bêhdek xwegî bextekî xweş bû wek padîşahê Çînê li ser textî bû. Fexfûr sir e yanî cazîbiyeta wê wek Fexfûr e melikê Çînê. Sîmo dur e rûyê wê wek durê ye. Heybet pir e pir dilgur e wek wek guro. Ew hote miş. Min çûne hiş, dil min ji işqê fûr bû. Ew dilbera ku min sipêdê dîtî, cazîbiyeta wê wek Ofexfûrê padîşahê Çînê ye. Rûyê wê wek dur û gewheran e. Heybeta wê pir zêde ye. Dilê wê wek ya guran e. Yan jî dilê wê dilê min kir gurî. Dema ew dilber meşiya û hat, hiş û hidam ji serê min çû, dilê min ji evînê tijî bû. Fîro. Dil bû kerî, zoyo berî, lozim herî dê ew zerî, min dî gerek, ew surmelek, wek meş'elek pir nûr bû. Dil bû kerî, dil bû qet, zoyo berî wek berê, ço bibî qet, lozim herî dê ew zerî, ew zerî bê dîso biçê. Min dî gerek, ew surmelek, Ew dilbera ku cazibiyetê wek melekê, wek meş'elek pir nûr bû. Dema min ew dilber wextê sibehê dît, Wek çawa pêşîn dilê min dîsa bû qet, lewra min zanî ku ew zerî wê here û wê min tenê bihêle. Û min ew dilber gelek dît, ew û cazîbeya wê wek melekan, wek meş'elek pirnûr bû. Dêm fener e, xal ember e, bû yanî bêhna wê mawer e, leb lêva wê şeker e. Ew meyperest, meşho û mest, cama di dest fexfûr bû. Dêm û riyê wê wek fenerê geş e, nîşana li ser rûyê wê wek emberê reş e. Bêhna wê wek mawerê, wek ava gulê ango gulavê ye. Lêva wê wek şekerî şirîn e. Ew dilbera behsa wê tê dikirin. Bi aliyê min ve hat û wek serxweş û mestan xwe dihejand. Qedeha di destê wê de ya ferfûrî ango ya padîşahê Çînê bû. Mey ber kefê, meşho sefê, Sûza defê da qerqefê. Husna li dêm, wesfan nejêm, Herçî dibêm jê dûr bû. Ew dilber mey di kefa destê wê de ye, Ew hat û xwe gihande rêza govendê û sefa aşiqan, Heraret û sotina defê xwe gihande meyê. Husna Dêman ew xwe zêde bû ku nikarim wesfê wê bidim. Her çi tişta ku derheqê wê de bêjim hê jî hindik e. Da min surûş, wer mey binûş, zewq û xurûş, dew çûm ji hûş. Ji wê işweya yar bû xuya, ew ne ji me ya engûr bû. Da min surûş, surûş wehy ye, dengê hêdîka ye, yanî hêdîka got min, wer mey binûş, were meyê vexwe. Zewq û xurûş, xurûş qîr û qîjin ji min çûn, lew çûm ji hûş. Ji wê işweya yar bû xuya, ew ne ji me ya engûr bû, ji wê delaliya dilberê xuya bû ku ew ne me ya engûr yanî tirhî bû, ew ya nûra Xwedê bû. Min dî bi xab, min xew de dît. Ew muhîtab, heyf. Da dil kulab, pençe avêt dilê min. Cûtê xurab, kîjanê du qijaka, yanî çavên reş. Dil şewişand, şewş kir. Xwêlê reşand, xweş herişand, têk hûr bû. Ew dilbera wek heyvê Min di xew de dît cuhtên qijakan an herdu herdu çovên wek çelek çolekê xwe avêtin dilê min, ji ber wê dilê min şewişand û gelek birîn lê vekirin û paşê do ku zêde eziyetê bide min xwê lê reşand û paşê baş herişand û wek qîmê hûr kir. Hûr kir cesed. Qewsên Samed, Tîrdan Kebed, Dad û Meded. Cerhan ji new, xwîn daye kew, Işqa melew meşhûr bû. Qewsên Samed, yanî ew birhên Xwedê çêkirî, Tîrdan Kebed, Tîrdan mêlaka min. Min kir dad û meded, min kir hawar. Cerhan yanî birînan ji nû ve xwîn daye kew, kewan. Eşqa me lew meşhûr bû. Ser vê çendê eşqa me meşhûr bûye. Lew yek neseq. Min tên sebeq, nûra yeqeq, dil da şefeq, şêrîn lebê, dêm kevkewbê, lê bende bê destûr bû. Sebwê çendê bi yek awayî dersên işqê yanî helbest tên ew nûra spî, nûra yeqeq da dil şefeq, şefeqê da dilê min. Şîrîn lebê yo lêvê wê şirîn, dêm kevkew bê ew ê dêmê wek têro. Lê bende behsa xwe dike lê ev evdê xwe dê bê destûr bî yanî destûr nebî ku ez herim cem. Poşê dilber nezer do min seher xeçlîm ji ber lê ew qeder zanim gûyo ew bohrûyo wek lûlûyo mensûr bû. Paşê dilberê nezer do min wextê sihorê de lê ez gelek fêhêt bîm. Xeçlîm ji ber min gelek şerm kir min nikarî ez lê binêrim ji ber spehîtoya wê. Lê ev qeder min ev xwe zanî ku zanim gûya ew kokila eniya wê, ew mohrûya ew rûyê wek heyvê. Wek lu'luyo mensûr bû, wek duro pijiqî bû. Paş firqetê, zor muhbetê, miş tel'etê, çûm hedretê. Wesla Hebîb bû min nesîb, mel'ûn reqîb rencûr bû. Piştî firqetê ew muhbeto zêde û dîtina wê bî nesîbê min, çûm hedretê, çûm civata wê. Wesla Hebîb bû min nesîb, mel'ûn reqîb rencûr bû. Piştî vê şendê wesla Hebîb bî nesîbê min, ew mel'ûn reqîb ji qehro nexweş ket. Cama zelal, xemra helal, yarê şepal da min bi hal. Eşqa xedar, sohtî sitar, nêv me û yar sadsûr bû. Paşê ew cama zelal da min, ew xemra yanî meya helal da min, kî da min yara şepal, da min bi hal, bi hal de, alema halê de da min. Eşqa xedar, sohtî sitar. Ew eşqa xedar, ew sitar, ew perda neqeba min wê de şewitand. Nêv me û yar sadsûr bû. Ji ber ya hingê neqeba min û yarê de sadsûr hebî lê wê eşqa xedar ew perde şewitand rakir. Şahî civîn, xemjî revîn, ma rêşevîn, îsand evîn, derd û bela, vên çûn hela, umrek mela, mehcûr bû. Piştî wê firqetê vca şohî çêbîn, şohî civîn. Xem jî revîn, xem çûn. Morê şevîn yanî keziyên dilberê îsand evîn, dîsa evîn geş kir. Derd û bela wên çûn helo, çûn. Umrek melo mehcûr bû, ji ber yo hingê umrek melo di hicretê de çû. Pir min zecir dîtin hecir mo bû ecir subh û fecir Şem'a me hil bû sad emil minnet me dil mesrûr bû Min gelek zecir dîtin dîtin hecir min gelek hicret dît mo bû ecir bijo bî wextê icretê Subh û fecir bî fecir fecra me hilovêt Şem'a me hil bû sad emil Findo me bi sad awaya vebî, minnet me dil mesrûr bû, minnet ji Xwedê re dilê me kêfxweş bû. Yar we'de do bi le'lên xwe do wer bo me do çîm perde do di spîdeyê çûm we'deyê ku ji bo deyê mexmûr bû. Yarê we'de do yanî randevu do me. Çawa do bi le'lên xwe do Bi lêvên xwe yên sûr do. Hûrê gu, wer bo me do çîm perde do. Were cem me do em biçî bin perdeyê de. Di spîdeyê wextê sibehê çûm we'deyê çûm radewê ku ji bo deyê mexmûr bûbû. Îhram mi best, eswed bi qest Yor hote mest ez çûme dest. Cuhtê hebeş tîrdon bi weş heca me xweş mebrûr bû. Min îhram kir, min niyet anî. Eswed bi qest, qesta me eswed bî. Yor hote mest, yor hot wek serxweş û ez çûme dest, ez çûm destê wê. Cûtê hebeş yanî birhên reş, tîr dom bi weş, tîr ser min reşandin. Heca me xweş, mebrûr bû, sev wê çendê heca me qebîl bî. Wê kogulê, şînên dilê, qelbê me lê, dovdone lê. Dovo dilan, nêv sumbilan, ser sûrgulan menqûr bû. Wê kogulê, wê kehkulê, Çînên dilê ew xelekên lê, qelbê me lê dof done lê. Dof li ber dilê me lê vekirin. Dovo dilan yanî perçem, nêv sumbilan yanî zifên wê reş, ser sûrgulan ku riyê wê ye menqûr bû. Bînerên hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bernameya xwe. Bi hêviya ku hûn vê vîdeoya min biecibîn û parve bikin, bibin aboneyê qanala min, bimînin di nav xêr û xweşiyê de bi xatirê we.